ew bi serkevin yan jî em. Ev nekarê henekane. Bêrûmetiya li kêlekê derekê sekînîn û hewldana xwe xelaskirinê li aliyekî ki derfeta wê jî tune ye, yan ew ê bi serkevin yan jî em. Êdî hemû mesele di li kulera vî karî ye. Di ji wan kesan e ku li kêlekê derekê disekinin û hewl didin xwe xelas bikin, wê gavê di li aliyê dijmin e. Yan di ji wan kesan e ku bi hemû hêza xwe li dijî zulmê serî hildane. Ev nekarê henekan e. Yan ew ê bedenê me yên ku di agirê dojehê de pijandine bi meyên wekî xwînê pêşkêşî sifreyên efendiyan bikin, yan jî em ê kulmên xwe yên bihêz bikin yek û li nava çerxên pergalê bixin ji hev bela bikin. Yan ew ê bi ser bikevin yan jî em. Nabe. Bi hawakî din nabe. Wekî din me xelas nake. Yan em ê bi serkevin yan jî dîsa em. Ji ber ku rêyeke me din tune.